Piştî kudeta şikestin xwarî li naverasta Temûza ev sala desthilatdarên Tirkiye niyeta xwe aşkira kir bo dubare karkirin bi sizayê li sêdaredanê. Recep Tayyip Erdogan, serokê wî welatî berî niha ragihandbû li gel partên opozisyonê gengeşa wê pirsê dikin. Herwesa serokwezîran aşkira kir ku di wî biyavî de projeyekê dê dene manî. Ebdilqadir Silfî behsa geşeka kombûna civata wezîran diketin ku li 31 heyva borî li ser pirsa biryara li sêdaredanê rî daye di navbera Recep Tayyip Erdogan Serokwaro Toxrol Turkeş dibêjin di wê kombûnê de Toxrol Turkeş gotiye eger hîn biryara sêdaredanê jî derbikin nikarin Ocalan û Fethullah Gulen li sêdare biden. Toxrol herwesa gotiye eger ew biryara sêdaredanê vegerînin Tirkiye li Konseya Ewropa û li NATO dê hête derkirin. Di beramber de Erdogan gotiye, Çawa em dê li NATO heyne derkirin ku li Emrîka jî sizayê sêdaredanê heye. Toxrol Turkeş kurê Alp Aslan Turkeş damezrênerê Parta Bizava Neteweperest MHP ye û piştî bijartinên hefta Huzeyrana sala borî bi egerê nakokiyan li gel Dewlet Bahçelî Serokê MHP'ê çûye nav AKP'ê û ev ca bûye cêgirê Binali Yildirim Serokwezîrên Tirkiya. Li gor gotara Abdulkadir Silfî, cêgirê Serokwezîrên Tirkiya her di wê kombûnê de bersiva Erdogan daye û behs ji wê çendê kiriye. Li Emrîka berî niha jî ew biryar hebû berî ku NATO dirist birît. Piştî diristbûnê jî hebûye. Yasa wan cuda ye û Tirkiye her li berê ji rûyê yasayî ve ser bi Ewropa bûye. Herwesa tekîd kiriye eger dengdan li ser wê biryarê bihête dan ez dê dengê nexêr bikar înim. Tirkiye li sala 2004 ê sizayê li sêderedanê helweşandiye wekû pabendbûnekê bi pîverên pêdivî bo wergirtinê di êketiya Ewropa de li sala 1984 ê çi kesek li wî welatî nehatiye li sêdaredan. Pirsa vegerandina wî sizayê li Tirkiya ku pêdivî bi razvekirina destûrî heye, geşek di navxwe û derve Tirkiya durist kiriye û welatên Rojava hişdariyê didin hikûmeta Enqere ji vegerandina dubare karkirin bi wî sizayî.